Roja we xêr û hemû dem û çaxê we gişt xêr. Miletê min ê Êzdî, xwişk û birê min ê delal û gele Êzdiyê qedir qîmet. Wek em dibînin sala îsalin êdî tê derva dawiyê xilaziya wê tê. Pêşiya me rojiyê me ne, rojiyê Êzdî ne. Borca ser hemû Êzdiyan. Wek rojî bigire û her kê bendekî nikare rojî bigire, bira Xwedê bibexşîne wî, lê wekî qurban û nanê êzî, nanê miriya şîv û paşîv ferz e. Ew bende nikare bêje ez nikarim bikim. Çimkî roja îro rojeke isan e, parsê jî mave merî gere van roja nanê miriya, çimkî çavê miriya û xêr xêratê zêndiyan e wekî peyvan bide û êzîdê sor jî tê wekî em dua dikin ber siltanê êzîd û ber xas û qelenderê xwe em dibên bira mirazê dinyayê heqê du miletî bike wisa jî miletê kulî êzdîxanê. Lê em gere xizmetekî jî bikin gelî bira. Sultan Êzîd tê xêr û xaşî bira ser dinyayê 72 miletî re û ser kulî Êzdîxanê û ser miletê me re derbas be. Berê her tiştî em rica dikin ber xas û qelenderê xwe û ber Tawusî Melek Sultan Êzîd û Sultan Şîxadî û çiqas xas û qelender hene dinyayê de bira berê her tiştî bira edlayî hebe dinyayê gelê bira. Wextê edlayî hebe weksane em ê bikaribin rojiyê xwe jî bikin, em karin şîv û paşîvê miriyê xwe jî derxin, em karin qurbana jî şer jê kin û em karin hemû pirsê pîroz dinyayê de biqedînin wekî em çîçkekî peytimaya malê dinê nekevin. Çimkî malê dinê hatî çaye gelî bira. Dinya dewran û dor e birê min, eva dinya kesekî re nemaye, xwe yê mîlona jî hiştine çûne, yê nan jî pars kirine ew jî çûne. Lê wana jî zike nan xwariye, wana jî zike nan xwariye, du zikê meriya tune ne. Lê axirî aqûbet para me gişta kenge xalî ye gelê bira. Weksane borcê ser me borcekî giran e, em borcdar in wekî û rojiyê xwe û qerarê dîn û diyanetê xwe biqedînin. Wextê em dibêjin em êzdî ne, em berxê Sultan Êzdî ne, weksane em borcdar in xizmetekî bavê xwe re bikin. Wekî em nikarin xizmetekî bavê xwe re bikin, weksane em gerekî navê wî bavî nebin. Xizmet çi ye gelî bira? Xas û qelanderê me negotine herin şer, herin meriya bikujin yan pirsê mayîn bikin. Weke qenciyê bikin, xêr û xêrata bikin, qurbana bidin, nanê germ bidin, eva stûna erd û ezmên in. Evana ew pirsê û qenc in wekî wê wê dinê û ev ê ber rehê meriya bikin gelê bira. Çimkî eva dinya milkê bavê kesekî nîne. A qasbende hatine, şah û padşah, xas û qelender û çi bêjim pêxember û çiqas bende hatine çûne. Lê dinya kesekî re namîne, dinya milkê kesekî nîne, axirî oxir bende wê wê dinê cawa xwe ber mîrê mezin bide. Her kê qenc her kê xirab çimkî Xwedê bende serbest çêkir, azad çêkir wekî tu xaxa. Aqil da benda tu xaxa qenc û xirabê xwe dijbêrî. Wek sane em giş zanan kesekî negotiye mala xiraba ava be. Wextê xirab, xirab e îdî. Xwedê ne xweyê xiraba ye. Lê bendekî qencî kir, bendekî pirsê baş kirin, xizmet kir bo dîn û diyanetê xwe û berin seba miletê xwe û seba hemû pirsa. Qencî gelî bira, tu car ne Xwedê gotiye ne jî xas û qelendera gotiye wekî tenê tu gerek bavê xwe re bikî yan tu gerekî miletê xwe re bikî yan xizmanê xwe re. Na gelî bira. Cem mala Xwedê çiqas bende hene. Em çiqas milet dibînin, çiqas çeşît bende dibînin. Gişt bendê Xwedê ne, gişt rihber in gelî bira, gişt ronkaya rihê wan, sof xof û sava dilê wan gişt mîna hev e. Lê her bendek borcdar e wekî qenciyê bike û dûrî xirabiya here gelî bira. Ez çi dixwazim bêjim, sala îsal ne bira saleke xêr û xweşiyê be. Bira Êzîdê sor xatira navê xwe ke destê sar milet nekeve û bira aveke remê evdayê bîne dinyayê çimkî şer û dew gelî bira çiqas cihal çiqas bendê ame tam van şera de têne kuştinê diçin lê bira evdayê heve dinyayê em rica bikin ber xas û qelenderê xwe ber xwedayê xwe bira evdayê heve tu cihal neyne kuştinê tu kesek neyê kuştinê hemî mirin heye. Û bira hêsira tav çavê tu dê bava neyê. Ez wira dixwazim sihet qewat xweşbextiyê gelên miletê min e xasa xavan û tivaq û tevayê borca ser me kê ku derê dijî hûn borcdar in eyd û erefata derê cînarê xwe vekin û hûn here malê cînarê xwe qerînanê wan bixwin. Û rast e gelek merî îro hebûn dîtine jî eyd û erefat û şîv û paşîv mesela bîra wan de qe nîne jî wekî rojî tên û barê hema du kîlo êmîşê teze bikirin bidine ser textê xwe weke boy nîşanga wekî îro rojeke pîroz e çimkî êzî tên nava me. Dîsa jî pirsê baş hene nava dîn û diyanetê me de û şîretê baş hene. Divê kê çi diçîne û hiltîne. Weksana gelî bira. Wextê kal bavê me gotine bira Xwedê bide dinyayê 72 miletî rast gotine. Ewa ji kal bava hatiye lê heta bigije kal bava ji mala Xwedê hatine ev dinyê. Çimkî Xwedê gote sivê çi xwest ez ê erî bime te. Te erdê xwe cot kir çi çand ê wî hiltî. Weksana em gerekî xêrê dixwazin hev ra gelî bira, em gerekî miqatê hev bin. Û em gerekî miqatiya hemû mileta bikin. Cînarê meriya çi milet dixwaze heve borcê cînartiyê weke yê dê bava ye. Kesek napirse cînarê te esle gere êzdî be, paşê borcî wî weke yê dê bava be. Na. Wextê cînar navê cînar hate ser, weksane borcê cînartiyê weke yê dê bava ye. Çima? Kurê meriya ji meriya cihê dibe, dibe cînarê meriya. Tu jî bavê wî, tu jî dibî cînarê wî. Ser vir jî ev van borcana gelekî giran in gelê bira. Belê. Dixwazim bêjim gelê bira hûn bimînin xêr û xweşiyê de, bira xêr û xweşî eyd û erefatê xwe û rojî şîv û paşiyê bidine derbaskirinê, bira nanê miriya qebûl be, ber rehê miriya keve. Ewan qedir qîmetana îro wana me rahîştiye em borcdar in wana hergav bîra xwe bînin, ev rojê ezîz nanê wan derxin. Û xas û qelenderê me jî bira çavê remê Dinyayê binêrin, erdayê bidine dinyayê, wisa jî tivaq û tevaya miletê me, wisa jî çavê remê miletê xwe binêrin, xatira navê xwe kin, em îro her çar qurbê dinyayê bela bûne, destê sar milet nekeve, bira milet tivaq û tevayê hev ra bijî û hevdu bîr nekin gelê bira. Êzdiyê şerq heta şam her çar qurbê dinyayê, herkê Rûsyayê, herkê ku derê heve. Em êzdî gişt kurê bavekî ne, du bavê êzdiya tune ne gelê bira. Pîr pîr e, şêx şêx e, mirîd mirîd e, lê em gişt kurê bavekî ne, du bavê êzdiya tune. Weksane wextê cîkî êzdî heye, em borcdar in miqatiya wî bikin, em borcdar in haşê hev hevin, em borcdar in qatê tivaqa xwe bin gelê me. Wextê em miqatê tivaqa xwe nebin, kesek miqatê tivaqa me naye. Bimînin xêr û xweşiyê de û gelek salê ha xêr û xweşiyê Eyd û Erefatê ha derbas kir. Û bira Êzîdê Sor jî xatira navê xwe ke û çavê remê me gişta binêre û ser cehalê me gişt bijîne mirazê xwe, gelî cehala gura dê bavê xwe dabin, çimkî tu ne dê bav rêke xirab bide pêşiya ewledê xwe. Herçî hûn zewicî ne, îdî hûn zanin ceger çi ye, hûn çiqay dircifin cegera xwe re. Dê bavê we jî issa seba we ricifîne û riya rast dane pêşiya we. Û herçê ne zewicî ne jî bira Êzîdê Sor mirazê we bike, xêr û xweşî hûn bigihîne bext û mirazê xwe, qirarê kal û bavê xwe de hûn bizewicin, bigihîne azî miqederê xwe û bext mirazê xwe şa. Bimînin xêr û xweşî, xatirê we çim.